Belkî ve girtevîdeoya Thomas Edison û Nikola Tesla dîtibe. Dibînin ku Edison gelek sermayeguzar hebûn û dahat û sermayeyên xwe li kompanyaya wê de didanîn û Henry Ford jî ku pêştir birêveberê giştî yê kompanya Edison bû, lewma tevahiya dewlemendên ku dirafê xwe li vê kompanyayê de didanîn, Henry nas dikirin. Dema ku dîtin wê kompanyayek ava kiriye, bi hew re gotin ku em herin sermaye an dirafê xwe li vê kompanyayê de jî danîn û dizanîn ku Henry kesayetiyek xwedî helwêst û zîrek e. Kar li kompanyaya wê de dest pê kir. Lê heta du salan vê kompanyayê çi berhemeke wiha nebû û bi tenê karîn 20 maşînan berhem bînin. Henry hizir dikir ku çima berhemanîn bi hinde hêdî bi rê ve diçe. Çawa em bikarin berhema xwe lezgîntir û zêdetir bikin. Hêdî hêdî xwediyên sermayeyên li vê kompanyê gihîştibûne vê encamê ku ev kompanyaya ti qazancek nîne û daxwaz ji Henry kirin ku dirafê wan bide. Ew kare tevî ku bû sedema sekinîna kar, belkû bû sedema şikesta kompanyê û Henry wek serdema zarokatiya xwe kete hejariyê. Lê her wek hemû kesên serketî, ew jî xwe ragir bû û teslîmê vê rewşê nebû û bi berdewamî li hizra avakirina kompaniyekê de bû ku berhemanîneke zêde heye. Lewma pênûs û kaxez hilgirtin, mijûlê dariştin û çêkirina planeke berhemanînê kir ku çawa bikare maşînekê berhem bîne ku baştir ji çarçerxê bû. Lê ew yêka hêj li ser kaxezê bû. Tevî ku bernameya çêkirina maşînê li ser kaxezê dinivîsand, terh û forma hêla berhemanînê jî hizra wê de peyda bû. Her ew hizrîn û karê Henry Ford bû sedema afirankariyeke mezin li sedsala bîstan de. Ew jî hêla berhemanîn anku production line ku heta vê serdemê li çi ciheke cîhanê de nebû. Heta sala 1905 ku hevdem li Kurdistanê de sala şehîdbûna Cewer Axayê Şikak li Tewrêzê de ji aliyê Şahên Qacar ve bû. Henry Ford jî mijûlê çêkirina kargeheke mezin bû ku hêla berhemanînê jî tê de çêkirin. Li sala 1906 de vê kompanyayê karî bi keda karê 300 kesên ku li vê kompanyayê de dixebitîn, her rojê 25 maşînên Ford ên modela B berhemanî. Ew yêka bi sedema çêkirin a hêla berhemanînê bû. Hekî ew hêla nehatiba çêkirin, berhemanînek bi wê qasî ti îmkanek nebû. Lê hêj Henry ji karê xwe razî nebû û digot ku divê berhemên zêdetir û bi awayekî lezgîntir ew kompanyaya kar bike û hêla berhemanînê lezgîntir û baştir bike. Û her li vê salê de saloneke mezin a din jî ava kir ku li wir de motor berhem dianîn û navê beşê Kompanya Motorên Ford anku Ford Engine Company bû. Karê vê beşê bi tenê berhemanîna motor û gîrboksan bû û êdî hewce nekir ji çi cih an kesekê motor û gîrboksan bikire. Ew afirankariya Henry Ford him bû sedema lezgînbûna hêla berhemanînê û him maşîn bi nirxeke kêmtir bêne berhemanîn. Çimkî zêdetirîn dem ku li hêla berhemanînê de bi heder diço, dema çaverêman bi gihîştina alavên hewce bûn ku bi wî awayê ew hemû li tenişta hev kom bûn û ev pirsgirêk nema û Henry jî dixwast ku cûre maşînekê berhem bîne ku xelkê asayî jî şiyana kirîna vê hebin. Pêştir bi tenê kesên gelek dewlemend dikarîn wan maşînan bikirin.